Partiyên Kurdistaniyên Bakurê Kurdistanê û Hevgirtiyên Partiya Demokratîk Gelan HDP ji bo pêşîlêgirtina bişaftinê û xwedîlêderketina zimanê Kurdî biryar dane ku xebateke hevbeş di bin banî komîsyonekê de bimeşînin. Endamên komîsyonê balê dikeşin ku zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê di warê bikaranînê de di asteke xeter de ye û ji bo ku di civakê de heşmendiya bikaranîna zimanê Kurdî pêş bikeve, ew ê nexşereyekê deynin berxwe. Yek ji beşdarên komîsyonê cîgirê Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistan Paqê Henîfî Turan dibêje êdî malbat tenê navên bi Kurdî li zarokên xwe dikin lê bi wan re bi Kurdî neaxivin. Zarokê wan çê dibe, bi zarokê navkê Kurdî lê datînin, bi zarokê xwe re bi Kurdî dipeyivin hetanî 6 saliyê. Ku zarokê wan bû 6 salî diçe dibistanê, dema ku çû dibistanê, zarok hînî Tirkî dibe û dest pê dike li malê bi Tirkî dipeyive. Şerekî pir Kurd bi dêwbavê xwe re dike, dêwbavê wî teslîmî zarokê xwe dibin û dêwbav jî dest pê dikin, bi zarokê xwe re bi Tirkî de axivin. Beşdarên komîsyonê didin zanîn yek ji armancên sereke ya xebatên komîsyona zimanê Kurdî ew e ku zimanê Kurdî li Tirkiyeyê bibe xwedî statû. Yek ji pêkhateyên komîsyonê Partiya Demokratîk Gelan HDP'ye û parlamenterê HDP'yê Diyarbekir İmam Taşçı dibêje êdî divê li hember bişaftinê helwesteke ciddî were nîşandan. 25 milyon Kürt li Türkiye hene dijîn û iktidara devlet tev bêje rast e Kurd hene Kurda kabul dike wekî serok komar serok wezîr û kî xeber dibe tam Kurd birê me ne Kurd hene lê zimanê Kurda tune ye feka di perwerdeyî tune ye. Yani gereke zimanê Kurda bika perwerdeyî hebe yek û Kurd hebe jî gerek zimanê Kurda fermî hebe. Biryarê ku Partiyên Kurdistaniyên Bakurê Kurdistanê û Partiya Demokratîk Gelan HDP û hevgirtiyên wê di 29 Cotmehê de bi daxuyaniyeke hevpar xebatên Komîsyona Zimanê Kurdî bigihînin encamekê û Platforma Zimanê Kurdî ava bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.